Di serî de di şexsê hevalê xwe hevalê Dijwar Feqîr de tevayî şehîdên 73 fermana bi rêzdarî bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Wek hûn zanin di heftê vê heyvê de êrîşek li ser fermandarê me, zanayê me hevalê Dijwar hebû û di wir de geşta asta şehadetê. Em dibêjin Xwedê birehimîne. Her di şeva yanzdeh heyvê di ser 12 êrîş li ser Meclisa Gel a Xanesorê pêk hatin ji aliyê dewleta Tirk ve. Piştî van êrîşa careke dî wek xelkê Xanesorê wek em bêjin miletê vê dirê me careke dî dest bi avakirina meclisa xwe kiriye. Niha em dixwazin careke dî meclisa xwe ji nû ve ava bikin piştî van êrîşan. Di vê dirê em dine diyarkirin ne êrîşek jî bê sed êrîş jî bêne ser Şingalê û bêne ser me. Her sozayeke me ji van şehîdan re dayî, sozayeke me ji miletê xwe re dayî. Ka çawa em kar û xebatê xwe bidin meşandin em ê li ser wê sozê bin. Wek min gotî ne êrîşek jî bê, bi seda êrîş jî bên, sozayeke me ji gelê xwe re û ji van şehîdan re dayî em ê li ser wê sozê bin.